Zanayêt misilmana li hingî, yanî berî 400 sala, di hukmê cigarekêşanê de bûne sê re'î û boçûn. Hindeka wekî miftiyê Henefiya Şêx Ebdilxeniyê Nabilsî gotî kêşana tîtinê tiştekê helal e û wî du delîl bi xwe li ser vê çendê înan. Delîlê êkê gotî me çi delîlêt şer'iyêt aşkera li ser herambûnê nînin û esil li hemî tişta de helalî ye heta delîlek li ser heramiya wî tiştî yan kerahiyeta wî bêtin û di vê meselê de me çi delîl nînin. Delîlê duê yê Miftiyê Nabilsî gotî ji layê ilmî ve bo me misoger nebûye, teb'an ev e berî 400 sala vê axiftinê dibêjitin, dibêjit ji layê ilmî ve bo me misoger nebûye ku cigare zererê digehînte xwedanê xwe yan jî ewî serxweş diketin û eger xwe ew bo hindek mirova ya bi zerer jî bitin ev e nabite delîl li ser heramiyê çunkî aşkera ye ku hingivîn jî bo hindek mirovayê xirab e. Û hindek zanayê dîtirê wekî feqîhê Îmadiyê Henefî bo hindê çûn ku kêşana cigarê tiştekê mekruh e û heçiyê berdewamiyê li ser vî karî biketin dê ji fasiqa ête hijmartin û kirina nivêjê jî li dîf wî dê ya mekruh bitin. Û pisyar ji Şêx Muhemed ibnul Waizî ku êkê ji zanayêt Henefiyayêt wî serdemî bû, pisyar jê hate kirin kanê hukmê kêşana tîtinê çi ye? Ewî gotî, Şik tê de nîne ku ew tiştekê mekruh e û ya berguman e ku ya heram jî bitin. Yanî cihê şikê ye ku heram jî bitin. Û delîlê wî li ser vê çendê ew e, dibêjitin, Eger xwarina pîvazê berî hatina mizgeftê ya mekruh bitin di şerîetî de, çunkî bêneka nexweş jê têtin, pa boçî kêşana cigarê ya mekruh nabitin û wê jî bêna nexweş jê têt. Û ser hindê jî ra kêşana cigarê zeêkirina malî tê de heye û bi şerîet zeêkirina malî ya durist nîne. Û destekekê ji zanayêt dîtirê yê gotîn kêşana cigarê tiştekê mekruh e, gotin her cigareka aşke her careka bo me aşkera bitin ku cigare kêşanê zerer bo leşî ya tê de hey, hingî fetwa bi heramiya wê diête dan û ew zanayêt bo vê çenda hinê çoyîn Ibn Abdîn bo di kitêbeka xwe de ev çenda hinê ji wan veguhast. Û hejmareka dî ya zanaya wekî Ibn Hemdûnî û Necmeddîn Zahidî fetwa bi heramiya cigarekêşanê da û wan du delîl jî li ser vê çendê bi xwe înan. Yê êkê hedîsa Ummu Selemeyê ewa tê de hatî neha Resûlullahî sallallahu aleyhî weselem an kullî muskirîn we muftir û gotin cigare ya muftir e yanî ya muxeddir e çunkî kêşana wê rengekê texdîrê bo xwedanî çêdiket. Delîlê wan yê duê, kêşana cigarê îsraf ji layê malî ve û zerer ji layê sihî ve û pîsatî ji layê çêkirinê û bikarînanê ve tê de heye û îsraf û zerer û pîsatî hemî bi şerîet heram in. Piştî me ev her sê boçonê zanaya berçav kirîn û bo gehiştina boçona durist di navbera van boçona de dê bêjîn, Ew zanayê digotîn cigareya helal e, delîlê wan yê mezin ev e bû, gotin bo me aşkera nebûye ku cigare bo sihetê ya bi ziyan e, me'na eger ziyana wê bo wan aşkera biba, ew fetwayê bi heramiya wê daden. Û ew ê digotîn ya mekruh e, di kitêbê xwe de dibêjin, çi gava diyar bû ku cigare ya bi zerer e, hingî fetwa bi heramiya wê dê ête dan. Gotina Şêx Ebdilxenî en-Nabilsî ku eger cigare bo hindeka ya xirab jî bitin heram nabit, çunkî hingivîn jî bo hindeka yê xirab e û hindek kes nuke hêceteka wekî vê bi xwe digirin demê dibêjin panê filan tişt jî bo filan rengê mirova yê xirab e û bi zerer e. Ev gotina ya di cihê xwe de nîne. Çunkî xirabî û ziyana tîtinê ziyaneka zatî ye, ji wê bi xwe derdikevit. Ne wekî hingivînî û tiştê ti dîtirê ew ê di ziyana wan ne ya zatî, ji wa bi xwe naderkevit, belkî ya erazî ye, ji ber êşekê xwarina wî tiştî dibite ziyan. Ew kesê ti maf hey bêjin cigarê zerarê di sihî tê de hene yan ne, xudanê ti ixtîsasê ne, ne kesê dî. Û xudanê ti ixtîsasê. Ku dixtor in, hemî, hemî pêk ve dibêjin, ew madê di cigarê de heyîn wekî nîkotînê û qetranê û gelek madê dîtirê, hemî ji madê samî ne, ê dijehrê ne û hemî jî bi ziyan in. Belkî vê gavê kompaniyê di cigara bi xwe jî naveşêrin ku cigarê madê muftir. û yêt muxedir yê tê de heyn û ew digel bi kar tînin. Û ew ê fêr bibte kêşana cigarê wekî wî ye yê fêr bibte muxedirata zîbzî neşêtin bihêletin çunkî maddekê muxedir yê tê de hey. Û eger xwarina jehrê di şerîetî de ya heram bitin çunkî xudan pêt miritin çi di gavê de bit çi piştî hingî bitin hêdî hêdî erê boçî vexwarina cigarê dê ya helal bitin Û ew ê bi xwe jî madê di jehrî, wekî xwedanê tixtîsasî dibêjin, madê di jehrî yê di nav de heyn û ev madê tenê dibine egera mirina betî ya hêdî hêdî bo xwedanî. Gelek kes yê di heyn e dibêjin kêşana cigarê tiştekê xerab û mekrûh e belê neyê heram e. Û ji ber hindê tu dê bînî ew xweş kêşana cigarê nade te paş. Bo van renge mirova dê bêjîn Eger mirovekî 40 50 sala yan pitir tiştekê mekruh kir û îsrar jî li ser vî mekruhê hinê kir û îsrar kir ku ez xwe jê nademe paş, erê ma ev ê hinê daxilî gunehê nabitin?